Li ser wergerê, beşa yekemîn. Eger em ziman bi tenê weke amûrekî ji hevdufêmkirinê bibînin, em ê xwe bixapînin. Eger mirov zimanan weke hebûnên zindî û ruhber bi nav bike, şaş nîne. Dîrokeke dûvdirêj a zimanan heye. Mirovatî çawa hes û hestên xwe, ango şayî û êşên xwe bi qêrîn gotine û hevkirine sembol û ew li dengan bar kirine, wê wextê ziman êdî di malzaroka xwe de rûşên bûye, liviyaye, ruh pê ketiye. Ji ber vê yekê em dikarin kurtebir bibêjin, ziman nasnameya çand û civakan e. Gotin ji his û hestên me, ji liv û lebatên me, ji êş û keser û şahiyên me diwelidin. Ji lewra ew bi ruh in û nabe ku tenê weke amûrên lihevkirinê bêne dîtin. Her zimanek, mirovek û çandek e. Me behs kir ku ziman ji jiyana mirov diwelide. Eger em vê weke rastiyekê qebûl bikin, em dikarin bibêjin ku jiyan diya zimanan e. Ango jiyan nebe ziman çênabe. Ji lewra di nava jiyan û ziman de têkiliyek heye ku bê wê nabe. Em wexta ku hûr û kûr bi dabaşê dakevin, em ê bibînin ku bi tevayî hêmanên jiyanekê li wî zimanê jê çêbûye bar kirîne. Di vê çarçoveyê de mirov ziman wekî hîmê bingehîn ê çandê destnîşan bike, bawer dikim ku wê tespîteke şaş nebe. Di van xal û xisûsan de ku me diyar kir, em niha bi kurtî dikarin behsa zimanê kurdî bikin. Zimanê kurdî li qadeke berfireh a bi çiya, banî, deşt, newal, gelî, çem, rûbar, dar, daristan û her wekî din bi navê Kurdistanê tê axaftin. Ji çend zarava û gelek devokan pêk tê. Tevî binyat û rehên xwe yên kevnare, rengê xwe yên ji hawîrdora xwe girtî jî heye. Havên û hevîrtirşê wî axa Kurdistanê ye ku li ser dilebite û bi liv û lebata di vê malzarokê de dimeye. Bala xwe bidinê, ziman çawa weke zarokê jiyanê ne. Li ber pêsîra wê aş dibin an jî bi tinebûna wê difetisin. Di vê çarçoveyê de em niha bi hêsayî dikarin bibêjin malzaroka zimanê kurdî Kurdistan e. Lê li vir pirseke me ya girîng ew e ka zarok ji pêsîra diya xwe bibe wê karibe bijî yan jî çawa bijî. Bi ya min ev pirs ji bo kurdan û zimanê kurdî têra xwe girîng e. Belkî jî weke nasname bersivdana man û nemanê ye. Bi pirseke din jî em ê mabesta xwe hînê zelaltir bikin. Gelo bedeneke bê can dikare qala zindîtî û jiyana xwe bike? Kurdistan bedena canê zimanê kurdî ye. Malzaroka wî ye. Can û hebûna xwe bi erdnîgariya Kurdistanê heye. Di dîrokê de pêşiyên kurdan ji wan qewman in ku yekem car gund ava kirine. Hînê jî çanda gund a kurdan xurt e. Dîsa jiyana kurdan a koçeriyê hînê dewam dike. Ji xwe navê kurdan jî ji kurtî hatiye, ango kur çiya, tî çiyayî. Dîroknas kurdan weke qewmê çiyê bi nav dikin. Jiyaneke kurdan a bi hemdê xwe stewiyayî û rehberdayî heye. Şaxê wê yên xwe ji lema bingehîn berdidin ji navikê ve bi Kurdistanê ve girêdayîne. Belkî mirov bibêje hînê navika wan nehatiye birîn wê li cih be. Bê guman ev mijareke berfireh e û hewcedariya xwe bi çavdêriyeke xurt û lêkolîneke baş heye. Lê ez li vir li ser wergerê dixwazim çend gotinan bibêjim, ji bo wê jî min hewce dît ez qala çend xalên hîmî bikim ku karibim meram û mabesta xwe ya li ser wergerê bînim ziman. Kurd û Kurdistan îro di qonaxeke nû ya dîrokî de ne. Ji ber ku dinya jî ber bi qonaxeke nû ve diçe, bi temamî her kes nikare tespîteke zelal bike. Rast e, li ser pirtûk têne nivisandin û heta filmên paşerojê têra xwe têne çêkirin. Gelek ji wan mîna qiyamet rabe senaryoyan diafirînin û pêşkêş dikin. Dinyaya roj bi roj şêniyên wê zêde dibin, pirsgirêkên wê yên mîna guloka ben li hev geriyayî, artêşên bêkaran û sermayedarên zêde tirtire yên li ser textê xwedayetiyê rûniştî, cihê meraqê ye ka wê kengî xezeba xwe bibarînin, dawiyê li vê stêrkê bînin. Bêguman xezeba mirov ji ber lingê mirov radibe. Ji lewra jî çareserî jî wê li cem mirovî bi xwe bin. Li vê dinya me hewl da tabloya wê bi du gotinan destnîşan bikin qiyamet û mehşera kurdan jî radibe. Lê her tim du dijber di zik hev de ne. Heye ku bi vê qiyametê re roja kurdan jî hilê. Belkî hûn bipirsin ka çima ez vê tabloya qiyametê xêz dikim. Ji ber ku kurd ji pêsîra diya xwe têne kirin. Gundên kurdan têne xirakirin, têne kuştin, têne talankirin, têne koçberkirin. Dibin rêwiyên rêyên nediyar. Ji deverên her tiştê xwe jê girtibûn qut dibin. Mîna ku canê wan ji bedena wan derkeve, weke giyayê ji koka xwe qut bibe. Lewra bi kurdî gotina pêşiyan e, her giya li ser koka xwe şîn tê. Gelo bedenê bi xeyalên bîranînên berê çend demê din karibe temenê xwe dirêj bike yan jî karibe bimîne? Li deverên diçinê di nav çanda bajar de zû dihelin. Ji ber ku şêwazên jiyanê yên li wir ên wan nînin. Xewn û xeyalên wan her li gundên wan in. Bi wan radibin û bi wan rûdinin. Belkî li bendê ne ku ji xew şiyar bibin û bibêjin, Mala Xwedê ava ev xewnek bû. Lê mîna kesê mirî carnan serê wan li kevirê qebrê dikeve û fêm dikin ku yê mirî ew bi xwe ne. Min dil nîne ku ez li vir tabloyeke reşbîn çêkim, lê ya rastî divê em nîşanî hev bidin ku çi bi serê me de hatiye. Naxwe em ê nikaribin birînên xwe yên kûr jî derman bikin. Bêguman bi van dabaşan hemûyan dixwazim balê bikişînim ser karê wergerê. Werger karekî qada xwe gelekî berfireh e. Mirov dikare ji gelek aliyan ve bigire dest û li ser raweste. Lê ez dixwazim li ser aliyekî tenê rawestim ku divê xwendekarên vê pirtûkê bixwînin jî haya wan jê hebe. Ew jî pirsgirêka têgînan e. Ango em divê hinekî li ser termînolojiyê rawestin. Wexta mirov bi kurdî behsa jiyana xwe, jiyana kurdan bike zimanê kurdî têra xwe xurt e. Lê eger em behsa mijareke din a li dinyayê bikin, mînak weke bijîşkî, biyolojî, matematîk û heta felsefeyê, di warê têgînan de em ê li hin zehmetiyan rast bên. Ez nikarim bibêjim ev qesiya zimanê kurdî ye û dîsa ez nikarim bibêjim gotin di kurdî de nînin. Ji ber ku ji cihê xwe qut bûne an jî dibin û bi zimanê xwe nakevin nav jiyana nû ya li bajaran, zêdetir li pey serdestan diçin. Jiyana xwe li ser kokên xwe yên berê ava nakin. Ez naxwazim bibêjim hîç ava nakin, lê qesiyeke mezin heye. Ji lewra min got can ji beden qut dibe. Eger em gotinên xwe yên di malzarokê de li cih bihêlin û li deverên nû bi çanda serdesta rabin, tehlûkeyeke mezin heye. Ango zingilên man û nemanê lê dixin. Em divê ji bîr nekin ku gotinên me şêwazê jiyana me îfade dikin û divê em biçin çi deverê wan jî bi xwe re bibin. Ez dixwazim ji we re behsa rêbaza xwe ya wergerê û hin pirsgirêkên wê bikim. Me bi piranî hevok bi hevok wergerand. Ji bo neheqî li orjînalê nebe, li kêm deveran bi qasî zanîna xwe min dev ji rêzik û pîvanan berda û min xwest a hevok tîne ziman were fêmkirin. Lewma di warê gelek têgînên cîhanî de pirsgirêka me heye. Ne ku gotinên me tune ne. Gotin an jî têgînên me yên em giş weke hev li wan serwext bibin bi pirsgirêk in. Belkî jî rewşa kurdan a parçeparçebûyî, polîtîkayên qirkirin û asîmîlasyonê, kêmbûna xwendin û nivîsandinê rê li pêşiya vê yekê digre. Ez dixwazim hin nimûneyan bidim û bi vê yekê merama xwe raberî we bikim. Beridandin, Evrîm, Evolution. Genim 40 rojê xwe heye. Di van 40 rojan de diberide û di dawiyê de jî diseride. Ez ji van qonaxên genim dibihurîne dibêjim şiklekî evolationê ye. Ango ji vê mînakê jî mirov dikare bi ruhê kurdî di gotina xwe de derxîne û wan li gorî rengê nû girtine bi kar bîne. Ji bo vê jî dixwazim mînakekê bidim. Kodikek heye bi pey traktoran vedikin û pê gubre an jî zibil li nava genim direşînin. Lê wexta ev hat herêma me kesî navê wê ne bi tirkî ne jî bi rojavayî zanîbû. Yanî amûrekî bênav bû. Gundiyên me li şikil û şibêtê wî nêrîn bi derûniya xwe ya kurdî navek lê kirin. Ji ber ku gundiyan dîtin ew amûrê gubreyê divirvirîne nava genim navê virvirkê lê kirin. Ez bi van mînakên ji we re pêşkêş dikim, dixwazim hindik be jî fikir û têgihîştina xwe ya li zimên ji we re pêşkêş bikim. Mînak bi mînak bawer dikim ku em ê hînê baştir ji hev fêm bikin. Milletparêzî, Milliyetçilik. Tevî vê gotinê divê mirov behsa gotina netewparêziyê ango ulusçulukê jî bike. Di vir de em dikarin li ser daçekên van gotinan jî rawestin. Milletparêzî weke milletgirî jî nivîsandina wê mimkun e. Netewaparêziyê jî weke netewperestiyê. Mirov nikare daçekên kurdî li gorî xwe rasterast û xweber bi kar bîne. Bêguman cihê wan hene. Ev yek hem rêzik û pîvanê xwe hene hem jî li gorî ruhê ziman pêk tên. Lê têgînên em behsa wan dikin li gorî têgihîştinên îdeolojîk ji maneyên wan û daçekên wan jî dikarin biguherin. Gotina milet bi xwe ji rojhilata naverast e. Rîş û rehên wê dînî ne. Kom an jî ummetên baweriyekê îfade dike. Di dîroka dînî de zêdetir ji kesên dînê Brahîm re digotin kesên ji miletê Brahîm. Ji lewra gotineke di cewherê xwe de ji qewm dûr e. Lê bi demê re weke kirasekî li qewmiyetê tê kirin. Her wiha qewmî ya bi maneya etnîsîte jî bi demê re kirasê milet li xwe dike. Her çiqas van gotinan maneyên xwe yên hûr ji yên din hebin jî li derveyî maneya ferhengî di maneya têgînî de digihîjin hev. Gotina netewe ku ji gotina gel cihê ye û temenê wê dirêj nîne îro li ber maneya miletparêziyê dixîne. Bê guman mirov wexta netewparêzî û netewperest dibêje, di awira pêşî de cihê xuya dikin. Lê di encamê de cihê her du jî digihîjine yek e. Belkî li gorî qonaxên gel gihîştinê ev gotin dikarin xwe cihê û cuda bi maneyan bar bikin an jî bêne barkirin. Ji lewra jî me li gorî qonaxa îro daçekên van gotinan bi kar anîne. Dibe ku carna hin daçek şaş li dawiya gotinê hatibin siwarkirin. Ew jî bi demê re cihê xwe digirin û guhê mirovan hînî wan dibin. Mînak, gotina temaşevan ya rastî li gorî kurdî gotina rast temaşeker e. Lê wer qewimî û cihê xwe girt. Obje, subje, redûksiyon û her wekî din. Min gelek têgînên bi latînî yan jî bi îngilîzî bi kar anîn. Ne ku kurdiya wan tune bû. Çawa ku min berê jî gotibû hînê têgînên berçavên kurdan li ser lihevkirî tune ne. Ji lewra min jî di vê yekê de ne lezand û têgînên latînî bi kar anîn. Pîrektî, qariliq. Li hin deverên kurdan ev gotin bi maneya jinê jî tê bikaranîn, lê di vir de me weke qariliq a tirkî bikaranî. Gotina pêşiyan jin hene jinkok hene hinekî vê îfade dike lê dilê mirov bi temamî lê rûnanê. Ji ber ku gotina jinê jiyanê û rastiya wê îfade dike, mirov dikare wê weke heqîqet û pîrektiyê jî aliyê wê yê xirakirî qebûl bike. Ji xwe îro jî gelek tiştên jin weke xisletên xwe qebûl dikin, em bi belgeyên dîrokî jî ji hev derdixin ku ew wesfên wê nînin. Ji lewra gotina pîrekê ji bo jinê me weke qariliq bi kar anî. Gotineke baştir li şûna wê bê hebe mirov dikare biguherîne. Qûnde qûnek, oxlan. Di zimanê tirkî de ji kesê ji paş ve têkiliya cinsî datîne oxlan dibêjin. Kurd jî ji kesê wisa re qûne qûnde dibêjin. Lê ji ber ku me ev gotin jî çor dîtin, me li deverekê tenê gotina kurikê qûnek qûnde bi kar anî û wekî din got kurik. Kurtêl kurtêlxurî, rant. Li ser sofreya xwarinê hûrikên nan ên dikevin erdê ji wan re kurtêl dibêjin. Berê li gundan kesê nedixebitî û li ser sofreyên xelkê zikê xwe têr dikir jê re digotin kurtêlxur. Kesên bi vî rengî xwêdanê narjînin û bi keda xelkê debara xwe dikin. Pêşketin, gelîşme. Ez vê gotinê şîrove dikim ji bo nîşan bidim ku şaştêgihîştina li zimanê din rê li ber çi vedike. Di zimanê tirkî de gotina gelîşme hem weke pêşketin hem jî weke bûyer tê bikaranîn. Lê binêrin çawa derbasî kurdî bû. Mînak bi tirkî spîker dibêjin son gelîşmeler ile karşınızdayız. Ango em bi bûyerên dawî qewimîne li pêşberî we ne. Lê wexta tercûmeyî kurdî dibe spîker dibêje em bi pêşketinên dawî li pêşberî we ne. Lê di vir de tiştekî pêş ketiye tune ye. Li vir bûyerek qewimiye. Bi navê pêşketinê di zimanê kurdî de paşketinek mezin. Bihurandin, aşmak. Ev gotin û têgîn di pirtûkê de gelekî tê bikaranîn û cihekî zêde digire. Min ev bi maneya li dawîhiştina tiştekî bikaraniye. Ango tu ji tiştekî dibihurî, derbas dikî û li pê xwe dihêlî. Bi vî awayî mirov dikare bibêje, gotin bi wergerê xurt dibin, manebarkirî dibin. Mînak di pirtûkê de gotinek tirkî heye, îşlevsellîk, mirov dikare jê re fonksiyonel jî bibêje. Bi qasî min tê derxist, berdêla vê gotinê bi kurmancî kêrhatiye. Bi vê maneya ku em gihiştinê em dikarin bibêjin, bi fikreke hûr û kûr mirov dikare heqê gotinan di warê mane û têgînê de bide. Şaristanî, uygarlık, şareza, uygar. Di vê pirtûkê de ev her du gotin cihekî gelekî girîng û berfireh digirin. Rêzdar Ocalan jî li ser van her du têgînan radiweste û bi awirekî îdeolojîk çav li wan didêre. Ew her du gotinan di heman mane û çarçoveyê de digire dest û bi kar tîne. Ji ber ku di nava pirtûkê de her du gotin hatine şîrovekirin, li vir hewce nake em binirxînin. Lê divê neyê jibîrkirin ku ew di vê pirtûkê de bi şehîneke felsefîk û îdeolojîk têne wezinandin. Dîsa jî ez dixwazim rave bikim ku çima min ji bo Uygar gotina şareza hilbijart. Tê zanîn ku berdêla gotina Uygar medenî ye, ango kesê bajarî ye. Di vê pirtûkê de wexta behsa Uygar tê kirin, weke civak behsa Uygar tê kirin ango civaka medenî. Lê li gorî vê pirtûkê têrê nake mirov civaka şareza weke civakeke tenê ya bajêr bi nav bike. Ji ber ku Rêzdar Ocalan vê civakê weke civakeke bajêr û di heman demê de xasûk destnîşan dike. Civaka behsa wê tê kirin li şar e, şaristanî ye. Dibe ku kesên şaristanî mirovan weke şareza jî bi nav bike. Ez dizanim ez vê gotinê hinekî dişidînim û diguvêşim. Lê ya herî li cih ev bû. Belkî hînê ya baştir were vedîtin, lê gavê ya li gorî naverokê li cih ev bû. Ji xwe têgîn bi awayekî rûdinên û êdî kes li sîsika peyvê napirse. Divê neyê ji bîr kirin ku şareza weke gotin ji gelek kesên çi li gund û çi jî li bajêr re tê bikaranîn. Lê di vê pirtûkê de şareza civakeke bajêr e. Min hin gotinên ku weke erebî an jî ji zimanên din ketine nava kurdî têne qebûlkirin bikar anîne. Çend gotinan ji wan nimûne bidim û li ser wan jî fikra xwe bibêjim. Mînak muqedesat, qedîm û wekî wan. Bêguman li şûna van têgîn û gotinan ên xwerû kurmancî hene. Lê ez van têgîn û gotinan jî li derveyî kurdî nabînim. Rast e, dibe ku ji zimanên din ketibin nava kurdî. Lê divê em ji bîr nekin ku gotinên bi salan di nava zimanê me de cîh digirin, em nikarin wan li nav malê xerîb bihesibînin. Belkî ya rast ew e ku mirov karibe wan li cihê rast bi kar bîne. Ji xwe ez bawer dikim ku min jî wisa kir. Carinan li gorî mijaran divê mirov gotinên kevn jî bi kar bîne. Ez yeqîn dikim ku wexta hûn bibêjin dîroka kevn û tarîxa qedîm wê ferqek hebe. Hûn ê di gotinan de bêhna dem û dewranan bikin. Hûn dikarin bibêjin çongê min şikestin û hûn dikarin bibêjin qudûmên min şikestin. Lê bawer nakim hûn heman tahmê ji her du gotinan bikin. Ji xwe hin gotin li gorî dabaşa xwe divê werin bikaranîn. Ji xwe hin gotin dînî ne, hin gotin qanûnî ne, hin gotin bijîşkî ne. Divê zêde wê bêhna xwe winda nekin. Mînak hûn dikarin bibêjin roja qiyametê bi heman maneyê hûn dikarin bibêjin roja rabûnê jî. Lê bawer nakim ku heman tiştî bi bîra we bixe yan jî heman tamê bide. Divê bi taybetî em gotinên Rojhilata Naverastî ne û bi giştî jî yên ji zimanên din ketine zimanê me biparêzin. Ji ber ku wan li gorî cografya me rengê xwe girtine û êdî bi cihêtiyên xwe yên nû ji mala me ne. Ev nayê wê maneyê ku em kurdî bi qalibên xwe rû pêş nexin û xurt nekin. Lê em ji bîr nekin ku kesek ji sê rojan zêdetir li malekê ma, ew êdî mêvan nîne. Di wexta wergerandinê de hinek biwêj û gotinên pêşiyan di pirtûkê de hebûn. Li gorî rêzik û pîvanên wergerê, divê mirov wan bi zimanê tu werdigerînî wan binivîsînî, lê ji ber ku nivîskar bi xwe li ser maneya hin gotinên bi zimanê nivîsandiyê sekiniye, tu jî naçarî wî bişopînî, biwêj û gotinên pêşiyan wergerînî. Mînak di pirtûka me de Birêz Abdullah Ocalan gotina göz gözlem bi kar tîne û hewl dide têkiliya van bi çavê dil re çêke. Yanî li dora çav diçe û tê. Ji lewra hin gotinên bi kar tîne di kurdî de bi awayekî din têne bikaranîn. Lê wexta mirov wan gotinan bi kar bîne wê wextê hûn ji mebest û merama wî dûr dikevin. Ji lewra min ziman jî li gorî meqsed û meramê bi kar anî. Di warê îmlayê de jî çend nuqte hene divê ez destnîşan bikim. Min piştî bêhnokê û bi kar anî. Her wisa di hevokê de ji ûyê zêdetir min û bi kar anîn. Piştî her e û inê min bêhnok danî. Mînak, diyar e mirov nexweş in û derman tine ye. Tevî van jî min ku di hevokan de gelekî bi kar anî. Nexasim min bi sê awayên kêrhatî bi kar anî. Min di hin hevokan de ku weke bêhnokê, di hinan de weke kevanê û li hin deveran jî ji bo bihevdanîna hevokan. Gelek nivîsên di nav kevanan de hatibûn bikaranîn jî bi qasî derfet û keysa min çêbû min ew di nav hevokan de bi cîh kirin. Ji ber ku diyar bû Rêzdar Ocalan di dema nivîsandina xwe ya bi pênûsê de hin nuqteyên paşê li kêmasiya wan hayil bûye bi nivîsên di nava kevanan de temam kiriye. Ji ber vê jî ya rast ew bû ku ev têbîniyên di nav kevanan de weke hevok bêne danîn. Di pirtûka bi tirkî de li dawiyê ferhengokek hebû. Min hewce nedît bi heman awayî ferhengokê li dawiyê bi pirtûkê vekim. Ji lewra jî min li jêr hin têbînî danîn. Ya rastî di danîna wan de jî ez hinekî dudil bûm. Ji ber ku pirtûkê têra xwe giran dikin. Rêşad Sorgul, sala 2009.